demokrasî, yekîtî û biratiya gelan Rojhilata Navîn de bûn pêşengê wê, bedel dan, xwîn dan, ked dan ku îro em li ser welatek azad, axekî azad, bi nasnameyekî azad, bi çandekî azad em jiyan dikin. Navê tevgerî Mehmûd, nav û paşnav Mehmûd Brahîm Ramadan, navê dê Enşe, navê bav Brahîm, Xala Sor. Xazî, Taxa Tecmîdê. Navê tevgerî Şîlan Cûdî, nav û paşnav Xelat Hacî, navê dê Berfîn.